Kleopatra Çîrok Celadet Elî Bedirxan Xwendin Emîn Aksu Kleopatra Melîka Misrê bû. Jiyana xwe di evîn û hezkirinê de derbas kiribû. Beriya wê Zuleyxa hebû. Zuleyxayê jî hez dikir. Hezkirineke kûr û hûr. Ji Zuleyxayê ve mihbeta dile yek bû nedibû didu. Dilê Zuleyxayê bi Ûsif pêxember ketibû. Zuleyxayê ew çende jê hez dikir ku rojekê gava pêş Ûsif sêv dixware, kêr dabûn destên xwe. Kleopatrayê gelek caran û ji gelek kesan hez dikir. Lê evînên wê gelek nediajotin. Şevekê, kêm caran heta bi salekê. Lê bi Antonio re Kleopatrayê sebir dabû xwe û di evîna wî de ji salê wê ve jî çû. Belê, Melîka Bedew carina şevekê, şeveke kin, spî şevekê hez dikir. Kleopatra di kelkela havînê de roja xwe di qesra xwe a penceregirtî de derbas dikir û ber bi êvarê bi cêrî û berdevkên xwe ve derdiket baxçeyên xwe ên bernig û temaşa hespên avê dikir. Hespên avê bi xwe ji germê pelixî, cangiran, lingqerimî derdiketin qeraxan û devên xwe ên firehmezin bi vekêşan vedikirin û di dûra mehînan de bi lavekariya evînê digeriyan. Bi pozê xwe yên hestîfpehn pişta mehînên xwe dixurand û dalastin. Ew kêfxweş dikirin û bi şahîke şehwetengîz digel wan dadiketin avê, tê de winda dibûn piştî bêhnekê. Di wî milê avê de du sehwîrên reş û lihevbadayî xuya dikirin. Kleopatra ra û damarên canê wê ji vê temaşeyê şidandî û vegirtî di ber xulamkoleyên xwe re derbas dibû diçû qesra xwe. Carina çavên wê bi xulamkoleyekî rift û lewend diketin. Wê şevê ew xulamkole diçû xizmeta xanima xwe. Pişta wê dida erdê, berê wê dida Xwedê û canê xanima xwe ê hişkbûyî heta ku ew sist û nerm dikir, ew diferikand û ew bedena zîvîn di nav cihan de bi milên xwe ên zexm ba dida û disirand. Bi vê firikandin û badanê qeyhestiyên Melîkê diheliyan û canê wê ê nerm dibû qutlek hevîr, hevîrekê hinde çir ku deng jê dihat. Kleopatra kêfxweş ew çend xweh dida û germ dibû ku dilmest û bêhiş bi xew re diçû. Germiya havînê di germiya canê wê de winda dibû. Sibetir ew xulamkule peyda nedibû. Xelkê serayê ji hev lê dipirsîn. Digotin bi wezîfeyekê çûye beriyê. Lê carinan cêriyên xewgeha Kleopatrayê di seyrûna hemama Melîkê de çend dilûp xwîn didîtin. Bi tirs Ker û lal li wan dinêrîn û xulam kole jî nema ji bêriyê vedigeriya. Rojekê Kleopatra di dîwanxana xwe a mezin û zêrhêlî de xwe li ser textê xwe dirêj kiribû û ji bêsabiriyê li dûra xwe dinêrî û wek masiyê ku ketiye bêje bêkes û fesal xwe tev dida. Sîdonya cêriya wê a azadkirî li ber lingê wê rûniştî û guhdariya emrên wê dikirin. Kleopatrayê bajena xwe bi xurtî hejand û ber bi jûr rakir. Cêrî û koleyên ku li pêş wê ve qûr girtibûn, mana îşareta wê seh kirin. Xwe xwar kirin erdê, raxer maç kirin û di pişt perde û stûnan re winda bûn. Kleopatrayê gote Sîdoniyê, Ya Sîdoniya, tu nizane çi qas bêhna min teng dibe. Ditirsim ku sirra ku di dilê xwe de vedişêrim, bi hilavêtina dilê min wê singa min derbike û bikeve ber çavên dinya û alemê. Sîdonyayê piyên xatûna xwe ramîsand, rûyê xwe di enûyên wê da û got, Xanima min, tu destûra çêriya xwe didî ku biştexile û li dermanê xanima xwe bigere. Carina giyayekî adetî dermanê derdekî zexm e. Ma ev çi sir e ku xanima min diêşîne? Kleopatrayê got, Tu baş dizanî Sîdonya ku ez gelekî ji te hez dikim û dilê min her ber bi te ve ye. Ev du sal in min tu ji cêrîtiya xwe azad kirî û min tu di vê qesrê de kirî mirovekî aza û serbest, ji her mirovên aza û azadtir û serbesttir. Û dîsa min destûra te da ku tu li gora kêfa xwe ji xwe re li mêrekî bigerî da ku ez wî ji te re bînim. Te ji xwe re evdekî reşik bijart, min jî ew azad kir. Çira? Ji ber ku ji te hez dikim. Sîdonyayê got, Belê ez gorî, ez pê dizanim û dixwazim sezayê wê hezkirinê bibim. Û min hemû evdikê re şik ji xwe re neqand. Kleopatrayê bersiv da, Belê, hemû ew evdê re şik jina mîrekî Hebeşîstanê ji min re diyarî kiribû. Hemû Di deryevaniyê de şareza derket û li Skenderiyê di cengkeştiyan de dixebite. Lê hemû êdî ne kûle ye, mêrekî aza ye û yê te ye. Çawa Sîdonya tu bextiyar î? Sîdonya wiha got, Belê ez gorî, ez bextiyar im. Lê bextiyariya min bi tenê hingê têkûz dibe gava min xatûna xwe jî bextiyar dît. Kleopatrê destekî xwe danî ser serê Sîdonyayê û nehişt ku gotina xwe bibe serî. Sîdonya lê dinêrî. Du hêsirên germ û girover wek du daneyên mirariyan di ser hinarikên Kleopatrayê re ketin kûşa Sîdonyayê. Sîdonyayê rahişte her du lingên xatûna xwe, ew li ser hev çend caran maç kirin. Sîdonyayê gote xatûna xwe, Ez gorî, ka bêje min çi ji dest daye te, singa min tirba sir û dildiziya te ye. Kleopatrayê got, Ma ev xortê ha, ev fermandarê romanî yê ku heta bi Îskenderiyê ez pê re rawestiyam nayê bîra te? Belê, ew fermandarê romanî yê ku daye pêşiya orduwa xwe û xwe li welatên Mad û Farisan girtiye. Sîdonyayê got, Mark Antonio, ma ne ew e? Çawa nayê bîra min? Ew mirovê bextiyar. Belê bextiyar. Lê ne ji ber ku serdarekî romanî ye. Lê ji ber ku dilê Melîka Misrê meyildariya wî kiriye û îro Melîke riya wî dipê. Kleopatrayê bersiv da. Belê Sîdonya we ye. Her wekî te gotiye lê vegera wî bi derengî ket. Antonio soza xwe dabû min, ew ê jina xwe a romanî berde û li şûna wê ez ê bibim jina wî. Em ê her du li ser textekî rûnin. Serên me di bin tacekê re wê bigihin hev, rojhilat û rojava her du welat jî ew ê bindestiya me bikin. Sîdonyeyê got, Min hêvî ji Xwedê heye ku daxwazên xatûna min tev de biçin serî. Kleopatra, Tu çiqas deralî Sîdonye, Xwedê ji te bibihîze. Kes nizane, dinya ye. Te dît tifaqek lê qewimî. Wey li min, ax! Ez ê çi bikim? Ma bêyî wî ez dikarim? Dera be, em ji re duayê bikin, ji Xwedê hêvîdar bibin. Kleopatra û Sîdonya deverû li erdê dirêj dibin. Di sêkûna şevê de dengê van herdu jinikan wek zarîna şîrmeşkî geh bilind û geh nizm dibe. Heye ku Xwedê ew deng seh kiribe. Antonio mizafer, serdest, bi mal û menal, bi hêsir û xulam ji seferê vedigere, terka jina xwe a romanî Oktavyayê dide û li şûna wê Kleopatrayê mehr dike. Lê Antonio newêre vî êşî di nav qewm û miletê xwe de îlan bike. Ditirse ku xelkê wî lê rabin, jê bigerin û bibin dijminên wî. Lê Antonio pêşkepîkî xurt heye, Oktavio. Oktavio birayê Oktavyayê yanî burayê Antonio ye. Oktavio ji alîkî ve li heyfa xwe xwe digere û ji aliyê din dixwaze di Romayê de fermandarê tekkane bimîne. Antonio bi nav û deng û bi mêraniya xwe di ser wî re ye. Oktavio teqsîr nake û di şehnedêrekê de ji xelkê Romayê re dide zanîn ku Antonio jina xwe a romanî berdaye û Melîka Misrê Kleopatra xistiye şûna wê. Ji milê din Kleopatra bi xwe zûr dida Antonio û dixwest ku ziwaca wan bête îlankirin. Di ber çavên reiyetên Kleopatrayê ev zewac ji Melîkê re rûmeteke mezin bû. Antonio wî aşiqê Şeyda nema karîbû li ber israra Kleopatrayê bisekine. Di sala 36an ya beriya mîladê Antonio bi name û qasidan ji rojhilatê heta rojavayê da zanîn ku jina xwe û romanî berdaye, bûye mêrê Melîka Misrê Kleopatrayê û ketiye şûna Oktavyayê. Meclisa Romayê giha hev. Romaniyan bi yek dengî Antonio xayîn îlan kirin, ji Oktavyo re sond û sedeqe xwarin. Çar sal ketin navê. Beriya mîladê bi sih û du salan bû şer. Eskerên Oktavyo û yên Antonio li hev xistin. Kleopatrayê daweta cêriya xwe a azadkirî şahînet dikir. Ji wê dawetê re torinên dewletên dost giregirên welêt tev de hatibûn vexwendin. Kleopatrayê mêrê cêriya xwe hemû ew hemûyê ku Melîkê ew azad kiribû û xistibû rêza torinan ji xelkê re dida naskirin. Ji milê din Antonio jî rabû ji bo kêfxweşiya Kleopatrayê hemûyê re şik kire qumandarê vapûrê ê cengkeştîkê romanî, cengkeştiya ku Antonio bi xwe tê de hatibû Misrê. Herçî cejn û şahînetên serayê hebûn, hemû di hemûyan de hazir dibû û Kleopatra bêyî Sîdonyayê nediçû tu seyranan û cêriya azadkirî her gav li ber textê Melîkê xuya dikir. Sîdonya jinikeke şareza û xwedan vên û mekir bû. Kleopatra gelek caran pirsa xwe pê dixist, pê dişêwirî û jiya wê dikir. Rojekê Kleopatra axîn û keserek li xwe anî û gote Sîdonyayê, Sîdonya, duhî ez û Oktavyo em di baxçê qesrê de digeriyan. Oktavio ez kişandim mer siha darekê, ez li re xwe rûniştandim. Oktavio midekî xwe ker kir, qet xeber neda. Bi tenê bi awirên kûr lê bi şivîk li min dinihêrt. Ez rind pê dihesiyam ku di xeyalxana wî re tiştine hewilnak derbas dibûn û wan ew diêşand. Min xwe nema ragirt û jê pirsî. Ewî jî her tişt gote min. Belê, Antonio ditirse ku demek wê hebe ez ji wî û evîna wî aciz bibim û ez ê dil bikim ku jê xilas bibim. Hingê ez ê jehrê bidimê. Tu dizanî Sidonia, dijminên me zehf in. Li ber fikan sekinîne û li firsendekê digerin da ku biavêjin nav min û wî. Ditirsim ku lingine revîn pê li kaniya evîna me a zelal bikin û wê ava zelal bişolînin û me tê de bixeniqînin. Sîdonyayê got, Ez gorî, heq di destê te de ye. Lê nabe ku tu newmîd bibî û xwe bi tevdîr biavêjî hembêza qederê. Romayên ku xiyanet û bêbextî lê kirine, wan bê ceza nahêle. Zû an dereng cezayê wan dide. Antonio bêbextî li Romayê kiriye, lê qedera te bi qedera wî ve girêdayî ye. Divê tu evîna xwe di singa wî de bi xwedî bikî û divê ewlehiya Antonio bêxî destê xwe. Kleopatrayê got, Belê, lê çawan û bi çi awayî? Ji duhî ve ez bala xwe didimê û tê de bîra min ku mideteke Antonio destê xwe nade tu firaxên xwarinê yên ku min jê nexwarine, piyana ku min jê venexwariye nake devê xwe. Jê dixuye ku di her tiştî de jehrê dibîne. Sîdonyayê bersiv da. Sibê ez ê ji te re rêkî welê şanî bidim ku mêrê te ê romanî wê bizane ku jinika ehmeqtir dikare mêrê jîrtir bixapîne. Wek her rû Antonio û Kleopatra berî ber bi behrê di şehrnişîna qesrê de rûniştî şîva xwe dixwarin. Kleopatra ji her firaxê parîk dibir û piştre ew dida mêrê xwe. Piştî ku xwarin û vexwarin ketin hembêza hev û xwe li ser textekî dirêj dikirin. Kleopatra li bejna mêrê xwe a zirav wek dagerîneke ter aliya bû. Ew li singa xwe şidand û rûyê wî bi şûpa maçikan sor dikir. Her du jî serxweş bûbûn. Piyanên şerabê li ser hev bi ser xwe de kirin. Kleopatra rahişte piyaneke mezin, ew heta bi nîvî ve xwar. Gava nîvê din dida Antonio, serê xwe hinek hejand û pelek ji gula ku bi pûra wê ve bû ket nav piyana şerabê. Antonio ev piyan jî wek piyanên din bire ber devê xwe. Kleopatrayê destê wî girt û bi tirs û lerz da ber qîran û got, Vê şerabê vemexwe. Rû û eniya Antonio têk çûn. Antonio bi tirs û xezeb li Kleopatrayê dinihêrî. Kleopatrayê banî Sîdonyayê kir û piyan dayê. Sîdonyayê koleyek anî û piyan da destê wî. Bi emrê Kleopatrayê kole şeraba piyanê vexwar û piştî çend deqîqan mir. Kleopatrayê milên xwe yên zîvîn li stûyê Antonio gerand û got, Hey sersem, tu dibînî min dilê xwe li te xirab bikira, min dikarîbû bi pelê gula serê xwe jehrê bidim te û te bikujim. Antonio deng nekir, lê baş zanî ku pelê gula serê Kleopatrayê jehrîdar bû û heke Kleopatra bixwesta bi çi awayî hebe karîbû jehriyê bidê. Jin û mêr xwe bi tenê kirin, çirava mirandin û ketin hembêza hev. Bi tenê heyveke çardeşevî wek rûyê mirovekî li xwe heyirî di nav perdeyên qesrê re li wan temaşe dikir. Şer dûm dikir. Eskerên Oktavio û yên Antonio bi bej û bihiran de li hev dixistin. Di duê Îlûnê 31 sal beriya mîladê. Cengkeştiyên Oktavio û yên Antonio û Kleopatrayê di behra Yewnanistanê di Ekziyomê de gihane hev û li hev dan. Ji nişkê ve cengkeştiyên Misrî bi şûn de vegeriyan. Stola Oktavio da pey. Yên Antonio diravîn. Di wê rojê de xuya kir ku Oktavio wê zora Antonio bibe û kişwerên rahêlê rojavayê bêxe destên xwe. Herçî Kleopatra di nav 24 saetan de 24 caran li mêr û yarê xwe diqulipî û ew dixist xeydê, ji xeydê radikir, ew davête dexsê, ew li ber lingê xwe digerand, ew di taya evînê de sermest û bêhiş dikir. Ma dîsan ne Kleopatra Yewnanî bû ku di Qeyserê Romayê Julius Caesarus xistibû dava evîna xwe û paşê lê qulipîbû û bêbextî lê kiribû. Niha dûra Antonio bû. Antonio jî ketibû tûra Yewnaniyê û îro dibû qurbana xiyaneta wê. Niha Kleopatra Oktavia dabû ber çavên xwe, bûra neyarê mêrê xwe. Oktaviayê ku zora Antonio dibir. Evîn û zeferdariya Antonio kevin bûbû wek dîwarên qesreke zêrhêrî yên ku bi zêrên xwe diweşîne erdê û ew di bin lingan de dibin ax û xwelî. Jê re mizgeftekî nû û agirekî sor û bê xwelî diviyabû. Ew Mizefer jî Oktavyo bi xwe bû. Oktavyo Misir û kîşwerê wê dê bistanda û wî ew bidana ser Împaratoriya Romayê. Kleopatra wê biba melîka Romayê jî. Antonio bêbextiya Kleopatrayê bîr dibir. Lê bîrbirineke bi derengî, tîr ji kevan filitî bû êdî. Ev bûbû salek ku cankeştiyên Kleopatrayê di Eksiyomê de şikestibûn û ji ber Stalon Oktavyo baz dabûn. Yekê Tebaxê sih salî beriya mîladê. Eskerên Oktavyo gihiştibûn deriyên Îskenderiyê û li eskerên Antonyo digeriyan. Ev şerên dawîn bûn. Heke Antonyo nikariya eskerên Oktavyo bişkîne û Rîoyî bi şûnde vegerîne, Oktavyo wê biketa payîtexta Misirê û heta tirbên Firewnan jî jê re bejin û stoyên xwe xwar bikirana. Berî her kesî Melîka Misirê Kleopatrayê. Kleopatra ditirsî. Ma Antonio bi bêbextiya wê nehesiyabû. Kleopatrê xwe di heranîkî reş pêça û ji derîkê qesrê ê nizm derket û gote Sîdonyayê, Min ji te pê ve tu kes navê. Sîdonyayê got, Ha hemû. Kleopatrê got, Hemû? Belê, bila ew jî bi me re bê. Sîdonya, min bibe û min nav tarîtiya tirbên qral û împaratoran de veşêre. Berê xwe da hemû. Te emrên min bi temamî bi cih anîne? Hemo got, Belê ez benî. Ne qumandarên eskerên be jî ne jî yên behrê ji ya Antonio nakin. Kes dest nabe xwe. Kleopatrayê got, Sîdonya, Hemo, min sehw girtiye. Ez ditirsim. Belê, ez ditirsim ku Antonio bida pey min û min bigihîne cezayê ku ez sezayî wî me. Kleopatrayê şeva xwe di nav tirbên hikimdarên Misrê de derbas kir. Leşker û stûla Oktavyo zor dida deriyên Skenderiyê. Mark Antonio li Kleopatrayê digeriya, lê ew peyda nedikir. Antonio didît ku her tişt winda bûye. Antonio şûrê xwe kişand û ew di qelbê xwe, di wî qelbî re ku hêj evîna Kleopatrayê tê de tev dida, derbas dikir û ew fermandarê bênav û deng, bêşan û rûmet mir. Oktaviyeyê Mizefer ket Skenderiyê û emir da ku Melîka Misrê a bedew, wê melîka ku Qeyser û fermandarên Romayê tac, şûr û rûmeta xwe datanîn ber lingên wê jê re bînin û bi keziyan bi ereba wî ve girê bidin û di kûçeyên Skenderiyê de rakişînin. Kleopatrayê ev bihîst û zanî ku bimaya bi tenê bi vî awayî wê bigihişta Oktavyo. Esker û berdevkên Oktavyo ketin kuçe û kolanên bajêr û li melîkê digeriyan. Lê şûna Kleopatraya zindî cendekê wê peyda kirin. Hemû jê re malekî reşî dirêj peyda kiribû. Kleopatrayê deverû xwe li erdê dirêj kir û mar berda ser bedena xwe. Mar jî wek aşiqên wê di dûra wê de geriya. Canê wê ê tenik çend caran bîhn kir. Di bin berzika wê re xweşiya. Li navtenga wê aliya û xwe gihand pûra Melîkê û jê daket ber erzîna wê. Sing û berê wê tev da, gerdena wê kire devê xwe, ew bedena narîn û nazenîn carekê du caran li çermê xwe yê reş şidand. Kleopatrayê heta hingê xwe tev nedabû. Gava bi germahiya devê mar hesiya, bi carekê de xwe hilavêt. Bi vê tevdanê di bin Melîkê de cih li mar teng bû. Mar bi gerdena Melîkê de Pê girt û bi zengelûra wê veda. Kleopatra ku di hembêza aşiqên rift û lewend bi xwedî bûbû û kumê gelek camêran xistibû balgihê xwe, bi maçika marekî reşikî sik bê xwedî û xudan mir. Herçî Hemo û Sîdonya kelaşên van herdu xadimên sadiq û wefakar li ber cendekê xatûna xwe nobet digirtin.